Li Amedê 6 firmayên otobüsan ji bo hilbijartinê dest bi kampanyayê kirin. Otobüsên ku ji bajarên Tirkiyeyê tên bajarên Bakurê Kurdistanê ji bo dengdana hilbijartinê dê xelkê ji 5 erzan bînin û bibin. Xwediyên firmayan dibêjin Kurdên ku divê demsalê de li Tirkiyeyê ne piraniya wan xebatkarin û xizanin. Wan jî ji bo alîkariyê ev kampanya daye dest pê kirin. Payekî xelkê me ji bo yekî xebatkara metropolan da qeydê wan li birin. Em dixwazin xelkê me bê tirs, bê sıxintî, birabê welatê xwe de oya xulamîş bikin û ji gelê xwe re destek derkevin. Ji pey vegerandinê de cîs ev kampanya me heye. Hin firmayan kampanyaya xwe di 20 Gulanê de daye dest pê kirin. Hin firma jî dê di 4, 5 û 6 Haziranê de dest bi kampanyayê bikin. 4 Mey, 5 Mey, 6 Mey de hatin û 8 ne dê Mey zî çûndin me gotiye. Ev seçim zî tabii ki seçima ki mîna ki çû mîna wan ninen. Em bêjî ki ölüm kalım seçimiye. Bila xelkimiz faydalanmış bibin. Katkıyamız bila bu bila ben emi oya kullanmış bikin û sağı selameti sebiş. Di çerçeveye kampanyayê de heta niha nêzî 5000 kes ji bo bên Amedê cih veqetandine. Piraniya van kesan li bajarên İzmir, İstanbul, Adana, Mersin û Antalyayê xebatkarin û ji bo dengê xwe bidin dê bêne Amedê. Firmayên ku kampanyadan dest pê kirin, bang li Kurdên ku li Tirkiyeyê dixebitin dikin û dibêjin werin li welatê xwe dengên xwe bidin. Gönül Morkoç, Rudao, Amedê.